Bismillahirrahmanirrahim. Teqwa û xweparastin. Gelî cemaeta Mislimanan, xutba me ya îro di heqê teqwatiyê de ye. Teqwatî bi gora Quranê piştî baweriyê hîm û asasekî girîng e. Qurana pîroz di nêzîkî 170 ayetî de behsa teqwayê dike. Di hinekan de dixwaze ku însan bibin xwediyê teqwayê, di hinekên din de jî behsa fezîlet û bilindiya teqwayê dike. Ew kesên ku xwediyê teqwayê ne, ji wan re li axiretê gelek lutf û keremên Xweda û mukafatên mezin hene. Di nêzîkî 60 ayetî de jî gelekî pesn û medhê mutteqiyan daye û gelekî mizgîneyên mezin daye wan. Em dikarin di vê derbarê de çend mînakan bidin. Xweda di Qurana pîroz de wiha kerem dike: Fe innallahe yuhibbul muttaqîn. Xweda ji mutteqiyan hez dike. We'lemû ennallahe me'el muttaqîn. Bizanibin Xweda timî bi teqwadaran re ye. Wallahu alîmun bil muttaqîn. Xweda hay ji yên mutteqî heye. Wallahu weliyul muttaqîn. Xweda dost û alîkarê teqwadaran e. În ewliyauhu illel muttaqûn. Bi rastî jî bes weliyên Xweda mutteqî ne. Innema yeteqebbelullahu minel muttaqîn. Xweda kar û emelên mutteqiyan qebûl dike. Innel aqibete lil muttaqîn. Serkeftina dunya û axiretê para mutteqiyan e. Kezalike yeczîllahul muttaqîn. Xweda mukafat û xelatên mezin wê bide wan. Her wiha dewam dike. Ji ber vê sedemê ye ku pirê alimên Îslamê wesiyeta bi teqwayê di xutba cum'e û cejnan de rukn hesibandine. Bi gora wan çi xutbeya ku tê de wesiyeta bi teqwayê tune bê, ew xutbe ne sehîh e. Lewma di destpêka her xutbê de ev ayet tê xwendin: Îttequllahe w'atî'ûh înnallahe me'ellezîne teqew wellezîne hum muhsînûn. Bêjeya teqwayê di ferhengê de bi wateya xweparastin û ewletiyê ye. Lê di zaravê dîn de teqwatî navê xweparastina ji du tiştan e. Yek ew tiştên ku dibin sedemê xişm û xezeba Xweda ye, ya din jî ew tiştên ku zirara nefsa mirov yan jî zirara hinekê din di wan de hebe. Bêguman ev xweparastina wiha bê bawerî û bê tirsa ji Xweda çênabe. Tirsa Xweda jî bê naskirina Xweda çênabe. Lewra mirov ku tiştekî nas neke ne mimkun e ku mirov ji wî bitirsê. Ji ber vî qasê ye kesê xwedênas ji yên xwedênenas zêdetir ji Xweda ditirsin. Kesên ku ji Xweda bitirsin bêguman teqwatiya wî jî dikin û xwe ji xişma wî diparêzin. Naxwe em dikarin wiha bibêjin, teqwatiya Xweda ew e ku mirov timî wî bînê bîra xwe, emr û fermanên wî bi cih bînê, xwe ji qedexe û yasaxên wî dûr bixê. Çawa ku mezinan jî gotine, tu çiqas bibê mîr, Xweda neke ji bîr. Misoger însan bi ruhekî temîz û bi aferînişek paqij tê dinyayê. Ma qet lê tê ku ew vî ruhê xwe yê temîzê ku emanetê Xweda ye bi hinek xirabiyan pîs bike. Ew aferînişa ku hediye û diyariya Xweda ye bi exlaq û kiryarên xirab qirêj bike. Gelî bawermendan, kîjan hereket û bizavên me yên rojane mutabiqê rêzik û seretayên teqwayê ne? Ew teqwaya ku bi gora Qurana pîroz mirovan nêzîkî Xweda dike û bi Xweda re dixe dost. Ew teqwaya ku mirovan misteheqê mukafatên curbecur û misteheqê bihiştê dike. Ma gelo derew û îftîra, kurtepist û galegal, fitne û fesadî, kîn û xûkirin, dijminahî û neyarî, hesûdî û çavnebarî, bêxîretî û bêrêtî, zulm û zordestî, dizî û neheqî teqwatî ye? Yan. Ma gelo qumara qehwexanan û ereqvexwarina di meyxanan de teqwatî ya? Yan jî me ev rûtbûn û tazîbûna jinên muslimana ku em wî çand û medeniyet hesêb dikin û bêheyayî û bêexlaqî ku ji wê çêdibe teqwatî ya? Nexêr. Belê, dîmen û şeklê civaka me ya îro ku bi jiyana xwe dixwaze dar bixe, ev dîmenên xirab in. Lewra ev taplo ji xwe mutabiqê teqwatiyê nîne, ji çerçeva fetwayê jî derdikeve, belkî li dervayê çerçeva îslamiyetê jî dimîne. Divê were zanîn ku bextiyarî û xweşnûdiya civaka me li dinya û axiretê ancax bi girêdana bi dînê Xuda û bi pêkanîna emr û fermanên wî û bi xweparastina ji qedexe û yasaxên wî çêdibe. Ne wekî hinek serserî û mulhidên ku dixwazin dev ji dîn berdin û bidin tabi'ê şeytan û wekî Ewropiyan têkevin rêç û şopa ku jê re dibêjin medeniyet û pêşkeftin. Bextiyarî bi vî rengî çênabe, ji teqwatiyê re gelek kêr û faydên dunyewî û uxrewî hene, hinek ji wan jî ev in. Bi teqwatiyê his û besîreta mirov ronahî dibe. Mirov bi teqwatiyê rindî û xerabiyê, rastî û şaşiyê, heq û batilî ji hev diqetînê. Bi teqwatiyê serkeftina jiyana dinyayê û ewlekariya ji tirs û xemnekariya roja qiyametê ji mirov re çêdibe. Bi teqwatiyê ji mirov re li ba Xuda xêr û ecrek mezin çêdibe. Xuda di axiretê de xelat û mukafatên mezin dide mirov. Bi teqwatiyê mirov misteheqê rehmet û dilovaniya Xuda dibe, çawa ku Xuda jî di Quranê de diyar kiriya. Bi teqwatiyê hinek pirsgirêkên mirovan çareser dibin, rencî û tengasî li ser mirov radibin. Bi teqwatiyê alîkarî û piştevaniya Xuda ji mirovan re çêdibe. Bi teqwatiyê mirov musteheqê bihiştê dibe. Bi teqwatiyê gunehên mirov tên bexşandin. Bi teqwatiyê di bihiştê de ji mirov re qesr û bax û fêkî û horî tên bexşandin. Bi teqwatiyê Xuda nêzîkî mirov dibe. Bi teqwayê Xuda ji mirov hez dike. Gelê xwişk û biran! Ev sûd û faydên hene hemû bi ayetên Quranê sabit in. Ez dixwazim xutba xwe bi ayeta Qurana pîroz a ku di heqê mutteqî û teqwanan de ye xilas bikim. Ew kesên ku teqwatiyê dikin li ba Xwedayê wan ji wan re bax û bihişt henin ku di bin darê wan de çem û rûbar diherikin. Ewên ewên di wan bax û bexşan de her heyî bimînin. Her wiha ji wan re li ba Xwedayê wan jinên pak ên paqij henin û ew digihêjin xweşnûdî û qayiliya Xweda. Bêguman Xuda bendeyên xwe dibîne. Ela inne ehsenel kelam ve ebleğen nîzam kelamullahil melikil ezîzil ellam.